لا جبلو خلاص نبي ولا Ha? خلاص. 2020 meha 10 em vegeriyan. Çi xedemet wisa nebû, nuqteyê matî ne kehreb hebû, ne av hebû. Hinek muwelid ew jî belediya Xweseriya Şingal dane me me ji xwe re şixulandin. Piştî wê kehreb çêbû, niha av çêkirina lê me yê av bernedayîne, meşrû kamil bûye. Dîsa em gelekê memnûnê min dima UM in û min dima Selî Bileh Umer Dolî. Her do jî misaada me dikin li vî gundî de. Ji dervayê hevan her do min dima me misaada ba min dimeke dî nedîte hîç. Mala wan avayî malê me ji me re çêdikin. Em jî ji xwe re şixulin ser hesabê min dime û malê xwe jî çêdikin. Destxweşiya li wan dikin û mala wan ava. Em nêzîkî 30-40 malî ne. Yanî nêzîkî 25-30 malî jî niha ava dikin. Ê dijî navê wan qedimandiye înşallah ew jî kirin û meşrûê wanî berdewam e li vê derê. Kehreb çêkirin, av çêkirin vê min dime wê em. Vê malê me jî çêkin. Yanî her yekî ke bixwaze vegeriye min dime navê wan nivîsê. Çe jî vegeriye jî mala wê ketî wê min dime misaada wî dike. Wê dixaniya wan jî re çêkin. Wallahi sîba çi ev ava kirinî heta dinyayê neyne malê xwe min dimek nayê qedekî vala îketî nayetî de rûnaniye û çê nake. Xwedanê malê ne li vê derê bê çawa çêkin. Ta dinyayê venegeriya wana min dime net hatine vê derê. Malê xwe venegerî yek nayê mala wan çê nake. Bona millet em çi bikin em net xoş malin. Li serî de em xêr hatine we dikin ke îro hûn li Sîba Şêxdirê hazir bûn qenatê we. Bi rastî du sal li ser vegera me derbas bûye em yanî hejmareke kêm e jî li hema em vegeriyayne malê xwe. A dîtirê jî roj bi roj yanî miletê me êdî vedigeriya ser cî warê xwe êdî miletê me yanî roj bi roj yanî dixwazin vegerin xwesteka wan heye vegeriye lê hinek astengî li riya wan de heyne çi ji aliyê xizmetwezarî ve ji aliyê yanî hemû aliya ve yanî hinek asteng heyne. A dîtirê jî min dima yanî demê vê derê yanî gur taqeta xwe dikin yanî mesela ji aliyê avê ve şebeka avê kamil bû. Piştî ev şebeke kamil bê îhtîmal heye bibedine fer'ê didwê yanî aliyê şerqî wan çê bikin yanî vê gundî. Ya dîtir jî miletê me hejmarek vegeriyaye jî. Hema emaret jî min dime dem kiriya yanî malê xwe çê dikin, hinek mala termîm dikin. Yanî her malbateke vegeriya, her ailetekî vegeriya min dime dema wî dikin.